Ji bo gotûbêjeke bêtir li ser xwe nîşandana ku deh li bajarê Qamişlo li dijî bilindbûna nirxê mazot û benzîn û bandora wê li ser kelûpelan me pêwendariya birêz Nûredîn Xaşo çalakvanê Kurd kiriye. Birêz Nûredîn Dembaş daxwazên sereke yên deh di xwenîşandanên de ku hatine kirin ango hutafên ku hatine bilindkirin çi bûn? Daxwaza xelkê çi bû ji wê xwenîşandanê û mebesta wê jî çi bû? Doh çend xortên çalakvan ê Kurd ev beşdarî kirin muqabilî Munezema UNICEF ya alemî û ev piştgiriya encûmanê û ehzabê siyasî ne. Doh ev çalak kirin ji bo ev kiryarê gotê kirin di heqê vî miletê Kurd de. Ji ber ev esarê gotêne hildan ev sulta ku xwedkê kiriye emrulwaqe ser vê mentiqê û ev esarê got hildê û tehekumê bi esara dike û û mazotê biha bike û benzînê biha bike û hela miîşî sab bike di nav vî miletê xasatan menatiqê kurdî de yanî. Ji ber vê jî me me piştgiriya va eşxasa kir û em çûn em derketine pêşiya Munezema UNICEF de. Baş e, bersiva we ji we re çi bû dema ku we daxwaz kir û daxwazên xwe pêşkêşî wan kirin? Dubareke mamosta. Bersiva bersiva UN, Netewên Yekgirtî, ji bo we çi bû dema ku pêşkêş kir? Karbedana berpirsiyar ango çekdarên PYD li gel xwenîşanderan çi bû? Ew kes ji wanê kê da neket. Te dît munezemat jî xuya dike dihate xuyakirin di nav mujtema dihate xuyakirin ku ku ino ew jî nikare yanî soltek li vê dê heye ew jî nikare jê derbas bibe yanî munezemat jî nema karin karî bikin ji bo xatirê vî miletî yanî heger berê wa bidina menatiqê ê ku berê DAIŞ ew nalê bûn wê çine wê dê. Bes ti alîkarî heta niha ji roja şoreşa Sûrî belişiya û heta vê kêlîkê ji gelek ji wan munezemate memnû in di menatiqê Kurdî de alîkariyê bikin ji van miletê feqîr re. Munezemat jî ev ti karî nekiriye di menatiqê Kurdistana Sûrî de. Baş e eger eger wa rêxistine Nikare ti alîkariyê bike û bi tenê bi biryara PYD kar dike û bi rênmayiyên PYD. Ji ber çi navê navdewletî ne û çawa danpêdan bi wan tê kirin? Deng ne xweşik tê me. Eger ew netew rêxistinên navdewletî li bajarê Qamişlo bi biryar û rênmayiyên PYD kar dikin, çawa navê wan navdewletî ye? Ew heker ti karê wan ê kê hebê jî karekî yanî di cihê xwe de ye. Ew me de dengek ji wa re gihande çi pêşindanê ku me pêşawa çêkir me dengek gihande wanî kê di heta dinya re gihandinê wek qenata arkê wek qenatê dîtirê kurdî weke qenatê erebî çi êşa ku miletê kurd îro siyasetê ku ser miletê kurd îro tê kirin. Em me dengê xwe gihande wanê kê. Heger ew tiştekî nekin ew munezemeke alemiye duweliye alesas hîfazê ser hiqûqê însan dike. Esas hatiye alîkariyê vî miletê ku penaber bûye, dihecirê ji menatiqê xwe, ê ku feqîr e, ê ku di bin vê herba ha de maye. Yanî heger karê wan nekê kirin ew ji wan dibêjin munezemeke alemî duwelî îxasî ev na. Îstîkarê wan yekê ne xuya ye û ne diyar e ser manafê ku Baş e, karvedana karvedana çekdarên PYD li hember xwenîşanderan çi kir? Bersiva wan jî ji ber em bêjin xwenîşandan li dijî PYD hatibû encamdan ji ber ku nirxê mazotê û benzînê bilind kiribû, nirxê kelûpelan di nava bazaran de jî bilind bû. Bersiva bersiyanên PYD çi bû ji we xwenîşanderan re? Ew PYD me tiştek ji ber em ti hêviya ji PYD nakin yanî ev miqabilî munezema UNICEF çêkirin al esas munezemeke alemî ye bes ew jî bi karê xwe xuya dike narabê û PYD ti karî nake ew e ragihandin em di sulta çara re em dibêjin ragihandin belkî bikênê dinyayê heger dewletin hebin guhdarî bikin li va ragihandina ji bo zanibin bê çi êşa miletê kurd derbas dibe yanî çi astengî çêdibe ji bo hala meîşî çêdibe. Ji ber ne deriya ragihandinê bê ew jêr dibêjin silteke çara ye. Heger em zanibin ji bo ew zanibin em miqabilî me. Eger tu ji min re behsa dema niha rewşa ku xelk tê re derbas dibe bi çi rengî ye? Giranbûn hîna berdewam e ne girantir bûne kêmtir bûye nirxê kelûpelan xelk çawa jiyana rojane bi rê ve dibe? Nisbeka besît heye belkî bwara nexuya ye bes nisbeta bêhtir gelek û di menatiqê Kurdistana Sûrî de û di nav Kurda de gelekî astengiyê dikişêne ji ber va esarê bo biha û rixnê mazotê 150 madde mazotê tenê bi hewa kir heta tehekumê dixwazin bi nanê nanê vî miletê feqîr yanî belkî însanên hene nikarin heqê rabtekê bikirin. Bêje li vir astengî gelek çêbûye di menatiqê Kurdistana Sûrî de. Heger ti munezemat nînin, em hêvî dikin ji encûmanê jî yanî çi munezemat Baş e, nerxê nerxê kelûpelan, nan, tiştê xwarinê bi çi rengî ye niha? Niha gelekî tişt gelekî biha kirine û xaseten tucarên hene tehekumê di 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 vir de dikin û gelek jê tucarên hene nêzîkî îdara PYD'ê ne. Ew tehekumê di hemû tiştî de dikin. Ev qerareke qerareke siyasî ye. Baş e, baş e kak Nûredîn, eger tu ji min re çend kelûpelekê mîna nan yê xwarina rojane ev nerxa we bi çi rengî ye? Nerxa we çiqas e? Rebta nan heqê çiqas e niha li Rojava? Îro rebta rebta nan bi evê siyahî ji dên berê bi dusedî bû niha bi 250 Sûrî ye. Û li firnê jî çi însanek diçê hekerne nêzîkî PYD li firna alî ya ku dewletê deam didê ye de û îdara PYD li ber devê derî ye. Ew însanê ku feqîr bê heger ti ne di nav îdara wa de bê ew yanî zû zû nadinê de. Bes em nayê ku nêzîkî îdara tê wa tê yekî hewîka we bi ware bê, yekî ku hesran ku di bin îdara we de bê, ew karî herî nan ji xwe bijê, ew nan erzan e yanî hinekî bi îtîbar ew dewlet, dewleta Sûrî tê demê didê nan firnê aliyê Qamişlo û ew hersiya derve dikin heger ne nêzîkî we bin nadine kesî. Ji ber ê feqîr nikare refa nan bi 250 wereqî bikirê. Ema karî herê refa bi 75 bikirê ya bi sedî bikirê. Baş e werza zivistanê nêzîk we. Mazota ku bi ser malan de were dabeşkirin. Bi çi rengî tê behskirin? Eger heye dabeş bikin yan na, yan bi tenê weke niha ku çawa nan tê wergirtin bi tenê wê ku aliyê alîgirên PYD bê, mazot jî wî rengî bê? Ma wê hemû tişt wek be, weke walêkê çilo qerar daye mazotê bi heva û wê dine vî miletî jî bi û li biha. Ji ber ê walêkê yanî ku li milet vegerinin û alîkariyê bikin xwe nîne li cem walêkê. Çilo sera xwe danî nema lê divegerin. Gelek spas ji bo wê birêz Nûredîn Xaşo çalakvanê Kurd ku li gel min bûyî. Gelek spas.